Niha Sîrwan Qiço hevkarê min me re ya. Sîrwan tu gelekî bi xêr hatî stûdyoyê. Newroza te pîroz be. Ya te jî spas. Cilê te jî pîroz bin. Spas sax be. Îro min wergirt ev cilana. Ev cilê dexîl carekê ez cilên devera Hewraman li ber xwe dikim. Tiştekî bakêş bi rastî ev jêr bêjin destûrî Hewraman ya destûrî Kurdî tiştekî taybet e. Vana tu zanin şivanên Kurdan li wê deverê li xwe dikin. Min jî min got derfetek baş e îro em bibînin pêş. Gelkê ciwan in. Kum ji her tiştî ciwan in. Tu zanî ji ber çî. Sîrwan ahengên Newrozê tên kirin li seranserî cîhanê li Amerîka jî te dî me dî Serok Biden peyamek taybet hebû, wezîrê derve peyamek taybet hebû. Ez bawer dikim gelek layenê dî jî pîrozbahiyê li gelên wan gela dikin ku cejna Newrozê dikin. Rast e. Tişta herî balkêş dexîl ku ji niha û pê ve her bîstê mehê ya 21ê mehê Koşka Spî wê bi awayekî fermî wê bike adete ku cejna Newrozê li wê dekê pîroz bike. Helbet ne tenê ji bo Kurdayî ji bo Îraniyayî, Efxaniyayî û hemû miletê din ku vê rojê pîroz dikin. Lê cara pêşî di dîroka Amerîka ku ji niha û şûnde Koşka Spî her sal di roja Newrozê de wê bi awayekî fermî were pîrozkirin wek cejna Qurbanê, wekî cejna Christmasê û cejnên din yên Û duh jî Kurd jî di nav kesan de bûn ku ji bo Sînem Xan Rast e. Sînem Mihemed nûnera Encûmena yan Meclisa Sûriya Demokratîk ya Rojavayê Kurdistanê ew ji wê deke amade bû tiştekî balkêş bû helbet wêneyê wê li gel Serok Biden jî derketibûn. Belê. Ji bilî ji bilî Koşka Spî layenên dî ku ev cejn kirîne û pîrozbahî şandine. Yanî Wezîrê Derve hem Wezareta Derve daxuyanek derxist wek te jî niha behsa wê kir û Wezîrê Derve yê Amerîka Blinken jî di twîtekê de behsa Newrozê kir, pîrozbahiya hemû wan gela kir. Jixwe Amerîka vê yekê wek derfet dibîne ku em hêvîdar in Newroz bibe rojek yan derfetek ji bo ne tenê ji bo şahiyê lê herwiha ji bo aştiyê li seranserî Rojhilata Navîn. Ji bilî wê jî dexîl wekû nimûne Balyozxaneya Amerîka li Sûriyê, helbet Balyozxaneya Amerîka li Sûriyê tune ye lê behsa wê yekê kirin wek min got Antonio Antonio Guterres Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî jî daxuyaniyeke vîdyoyî behsa wê yekê kir û Newroz li seranserî cîhanê yan ew gelên ku wê yekê pîroz dikin. Ji bilî wê jî helbet balyoza Amerîka li Iraqê him bi zimanê erebî û beşek bi kurdî û bi îngilîzî jî pîrozbahiya xelkên Herêma Kurdistana Iraqê kir di vê rojê de û û daxwaza aştî û hevrejiyanê di vê roja han de jî kir. Ji bilî wê jî wekû min got balyozxaneya malpera balyozxaneya Amerîkî li Sûriyê bi zimanê kurdî vîdyoyek belav kir ew jî tê de got ku cara yekê ye ku tiştekî wilo tê kirin. Balkêş e bi rastî hêdî hêdî Kurd êdî dikevin nav nîqaşa niştîmanî ya siyaseta derve ya Amerîka. Û ew vîdyo jî dengê wê ji vîdyo strana Newrozê ya Hesen Zîrek bû. Sîrwa gelekî spas careke dî Newroza te pîroz be. Ya te jî pîroz spas.